Em îro tevahî rêxistinên jinan, tevgerê jinan, malbatê esîra em li bajarê Qamişlo Serasan Kantonê peyama xwe 8 Adarê yan bêjin roja 8 Adarê roja jinên kedkarên cîhanê em pîroz dikin. Her wiha serî de em li tevahî jinên cîhanê, jinên Kurd, jinên Kurdistanê, jinên ku li hemû qadan ji bo azadiya xwe, ji bo mafê xwe tekoşînê dike. Em wana pîroz dikin vê rojê. Her wiha li malbatên şehîda, li zarokên şehîda, li hevjinên şehîda em vê rojê pîroz dikin. Roja tekoşîna jinayê, roja ku jina beramberî tundiyê, li beramberî qirkirinê, li beramberî siyasetê tinekirinê serî rakirinin, serî hildanin. Ji bo vê na em jî wek jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî, jinên Rojavayê Kurdistanê, jinên Kurd em bi vê rojê Roja tekoşînê dibînin, roja ku em hîn zêdetir dengê xwe bilind bikin, hîn zêdetir tekoşîna xwe bilind bikin û mesaja me yê herî zêdetir ana îro di vê salê de ji bo malbatê me yê esîrayê, ji bo malbatê me yê girtiyayê, ji bo şehîdê me yê ku hîna radestî milet nehatî kirin. Em ev mile yanî tevahî jin, dayik, xwişk îro li vê dekê hazir in ku hîn zêdetir em peyamekî xurtir ji bo Tevahî hêzên navnetewî bidin, ji raya giştî bidin ku li gor îtîfaqa 29ê Çile de ku tevahî esîr werin berdan, tevahî şehîd windayî yanî mesîrê wa diyar bin lê mixabin heya vê kêliyê jî nehatiye diyarkirin. Ji bo wê peyama me ji bo raya giştî û ji bo raya cîhanê ev ê ku Hemê esîr werin berdan, dilê dayika xweş bibe. Ev malbat nêzî du meha li ser piyan e ji bo ji bo zarokê xwe û ji bo şehîdê xwe li ser piyan in û mixabin ev hêza ku ana esîr e, hêza ku li hember DAIŞ'ê şer kir, hêza ku dinya ji terorê xelas kir. Îro ji cem hikûmeta demikî esîr e. Ev bêbextiyekî pir mezin ji bo vî gelî ye, ji bo va dayika ye. Ji bo qehremantî û berxwedaniya vî miletî ye. نريد من الحكومة المؤقتة أن تسعى لتطبيع الاتفاق وتعيد أولادنا إلى أحضان. Destpêkê de em cejna jinê li Rêber Apo pîroz dikin. Welatekî bindest e yanî berxwedan her û her jêr divê. Yanî heke êsîr bin, heke şehîd bin, heke birîndar bin ka em çi bikin yanî. Ez ciya Alan im. Kurê min li Dêr Hafir bû. Hevdeyê mehê yanî Me ne meha ji me em nima zanin ji hîdî hingî de bêdeng e ev 52 rojê kurê me. Em wek veqa dayika em dawa zarokê xwe dikin yanî bi çi heqî hatine girtin. Parastina welatê xwe dikin mecbûrî ke yanî her însan parastina welatê xwe dike. Çi heqî ev zarok hatine girtin ev xort hatine girtin yanî daxwaziya me em zarokê me berdin. Îro 8ê Adarê ye. Ez Eyda Jinê ez pîroz dikim li hemû jinê Kurdistanê. Weke îro em hatine vê dirkê, em ji bo va îsîrê xwe hatine, va girtiyê xwe em hatine. Îsîrê me hemû wek hev in. Îro ev ne kurê ne kurê min e kurê xweha min e bes kurê min e. Şewata me hemûka yek e, dilê me hemûka bi va dayika dişewitê. Em hatine îro vê dirkê ji bo xatirê ku em Dawa îsîrê xwe dikin, em dawa mesîrê wa dikin, em dixwazin ka yanî em xeberekî tiştekî ji ser wa bibihîzin û em bi hêvî ne, em bi hêvî ne û bi rica ne ino dilê vi va diya piçikî sar bibê ino ilmek ji zaroyê wan a kê werê û inşallah ji niha û berî eydê dilê me hemû ka kêfxweş bibê inşallah. Navê me Simhana Eciya Mihemed im. Kurkê mêsîr e. Em dihevî nakin tişkî ser nizan. Em dixwazin bes e yanî kezeba me û va dayika şewitî. Yanî bes e heya kengî em zarokê xwe dixwazin. Bera bên ev qa dayik dilê wa şewitiya, kezeba wa şewitî, ne rojiya me rojiya, ne roja me roja, ê de bes em teadê. Em tişkî naxwazim zarokê xwe dixwazim. Bes e yanî. ليست قضية نصف المجتمع بل هي قضية مجتمع.